Destpêka vê hefteyê 43,000 şagirt û xwendekarên kantona Efrînê yên her sê qonaxên seretayî, navîn û amadayî berê xwe dane dibistanan. Desteya Perwerdeyê di Rêveberiya Xweser de hemû amadekariyên pêşwaziya sala xwendinê ya nû bi dawî kirin. Weke sererastkirina dibistanan, çapkirina pirtûkan, her wiha perwerdekirina mamosteyan li ser kursên nû yên bi zimanê dayikê. Hejmarê pirtûka amade ne. Hejmarê mamosta me got 2800 mamoste heye. Dibistanê me 315 dibistan in û pêşerojê de jê çar pênc dibistanê lê zêde bibin. Em kanin nuqtekî dî jî xuya bikin. Hin dibistan hene tê de bi du dewama tê kirin. Dewama heya nîvroj heye û dewama duyemîn jî ji nîvroj heya îkendî heye. Lê pirsgirêk bi yek car çareser nabe. Ji ber ku hejmar zêde ye li gel me. Di pêşerojê de em dixwazin wê pirsgirêkê çareser bikin bi destekên Rêveberiya Xweser pêşerojê di federaliyê de em bikin ji bona va pirsgirêkê di dibistana de û hejmarê zêde em kêm bikin di hundir refa de. Mamoste û xwendekar bi destpêkirina sala xwendinê kêfxweşiya xwe tînin ziman. Ku êdî fêrbûn li dibistanên Efrînê bi zimanê kurdî ye û ew bi hêvî ne ku sal bi serkeftî derbas bibe. Em destpêkê salê yanî em kedekê pir mezin em didin û em bê em bibînin em westa bûn bê ew navber jî em vê kedê didin meîn çi em destpêkê salê xwendekara li ser sîstemekê ser rêxistinekê wana bidin naskirin ku ji bo kanibin hin di milî zanistî de Him di milî exlaqî de, him di milî çandî de tê bigihêjin. Û niha jî destpêkê salê ye, yanî hîn kar li em li pêşê ne û em dixwazin hêvî dikin va sala jî saleke pir serkeftî bê. Piştî dehan salan ji qedexeya li ser zimanê kurdî ku rejîma Be'es rê nedida kurd bi zimanê xwe fêr bibin, 315 dibistanên kantona Efrînê deriyên xwe ji bo pêşwazîkirina 43,000 şagirt û xwendekaran vedikin ta ku hînbûna xwe a bi zimanê dayikê bibînin. Newroz Reşo, Dengê Amerîka, Efrîn.